Lê wir bikêşe carekê. Xêrê lî binêre ke rast bê Rast rast. Rast e. Em li vê derê amade bûne, em vê lafîtê vê derê vedikin. Hêviya me ji miletê me yê Êzidî hemûkî heye. Qedr û qîmetekî bidine vê fermanê û pênc deqîqe ser ruhê ê şehîdê 73 fermana em rêzgirtinê bigirin. Em hadiriya xwe dikin, em ji ber sisê meha heşt rojeke nayê ji bîrkirin. Rojeke gelekî bi zehmet e li miletê me hemûkî û em hadiriya xwe dikin û pêş pêşiya meşakila û tiştê ê misteqbel jî neyne pêşiya me em hadiriya xwe dikin. Îşela ev ferman careka dî tiştekî wisa nayê serê me û em xwe kar dikin, em şingala xwe dîsa ava bikin. Li gor derfet û îmkanê em karibin. Hacî guhdarê vî qenatê silav û rêzê min jê re heyne. Sisê heşt rojeke reş e nayê ji bîr kirin. Vêca em karê xwe dikin ji ber wê rojê em hemû roja li bîr tînin. Bes me divê ev roj taybet rojeke reş e em bîjne cîlê xwe em bîjne A kur kurê xwe ev roja reş nayê ji bîr kirin. Vêca em dawet dikin çend Êzîdxanê hemûkê daxil de û xaric pênc deqîqa vê rojê bisekinin îhtiram ji şehîdê di me re û cangoriyê di me re ke serê xwe dayîn gelek xêr hatin awe dikin.